گودار و شپینرن رادیو باز اف ام هر دریدن باش نه دم جمهور یک بدما قامشلو از علی عمر مز گرک نوجن و چنج ور پیشکش بکم د دست پکې د فرمو گرنگ ترین سرنوچا شاندک جسر کردن لشکر روش سردان اوفیسر خصنا دومیز یا پارتیا دموکراتا کردستان سوریا کر چکدارین یا بگه آمده بونا خوش بورزگار کرنا پارزگاه سوید راگهاندن روانگاه سوریا مافی مروفن راگهاند کو هجمارک مزن جولاتین سوریه لسر دستن جندرمه ترکیه هاتنه کشتن دوی مهده تورا سوریا مافی مروفن هجمارا گرتنا ولاتین سیویل لسوریه دمها بوری ده اشکره کرو گوت کو نکی میشه 147 بن پیکرن و گرتن هاتنه کرن ناوندا پیشوازی و بلاف کرن و وحواندر در بدرو پنابرین سوریه راگهاند که رژیم اسد گارانتیا اولهیا پنابرین سوریه یم کوه وگرن ولات خود ده دم باش شاندک جه سرکردن لشکر روج سردانا اوفیسا رخصنا دومیز یا پارتیا دموکراتا کردستان سوریا کر دو اهواری شاندک جه سرکردن لشکر روج به سروکاتیا عمید رجب و عقید سردار دوسکی و هجمارک جه فرماندهن لشکر روج سردانا اوفیسا رخصنا دومیز یا پارتیا دموکراتا کردستان سوریا کر و لگل سرکردو برپرسن رخصنا پدکسیل دومیزی روشا پیشمرگین روج و تشتن بوان پیویس گنگه شکرن هروها د سردان دا روشا پیشمرگه بریدار و الیکاریا وان هاتا گفتگو کرن د پیشوازی شانده سرکرده لو لشکر روج هر یک جه سرکرده پدکسه محمد امین عباس و حاجی کالو وکو برپرسی رخصنه و هجمار کادرو آماده بون پشتی کو هاتا بلاف کرن کو 5 کامپین پنابرین سوریان لی ترکیه و ورن والا کرن او پنابر ویجبو پارێزگەهên سوریeyên سنووری ورن veguhestin matirsiya vegera beşek mezin ji penaberên Ereb ji bo Efrînê heye. Bêtir Hurgulî di vê raportê de. Li jêr navê najbû kampên Sûriyan medyayên Tirkiye nûçeya veguhestina kampên penaberên Sûriyê yên li Tirkiye ji bo parêzgehên Sinûrê Sûriyê belav kirin. Li gor çalakvalan ku rexistina afad ya Tirkiye xwe amade kiriye ji bo valakirina kampên Sûriyan û veguhestina wan penaberan ji bo parêzgehên Sûriyê yên li ser Sînûr. Ku metirsiyek mezin ji anîna beşek mezin ji penaberên Ereb ji bo gund û navçe û bajarê Efrînê heye. Ji derên opozisyona Sûriyê ragihandine ku bi dehê hezaran yên malbatên penaberên Sûriyê di nava kampan de ji kal, pîr, zarok û jin hene û biryare werin veguhestin ji bo Sûriyê. Tevî nezalaliyek derbarê radkirina navanda koç û koçberan û tekeskirina rêveberiya rexistina karasetan afad ji vê biryarê re û ragihandina wan li ser vê mijarê li hin jê derên opozisyonê dana xuyakirin û tekeskirin ku kareke li ser wê yekê tê kirin. Ji ber ku hin welatî di nava kampan de fermana bicihiştina kampê ji wan re hatiye. Li gor agahiyan ku 5 kamp ketine jêr biryara valakirinê de ku derdora 50,000 penaber li wan kampan de hene. û metirsiya welatiyên Efrînê heye ku beşek mezin li Efrînê bicih bibin û bi biryara rêdana derbederên Ereb yên Xotaya Rojhilat û parêzgehên din vegerêdan. Ew metirsiya bicihkirina penaberên Tirkiye li Efrînê hevdemê wê yekê tê ku berpirsên PYD xelk di kampên Helebê de asê hêştine û nahêlin tu kes berê xwe bide Efrînê yan Helebê. Li gor Azad Osman endamê Encumena Xwecehê ya Efrînê ku hin agahiyê netekeskirî hene ku PYD mayîn derdora kampan de çandine ji bo rêgirî ji derketina derbederên Efrînê were kirin. Ku ew yek dihêle demografiya Efrînê were guhartin. Nexasim ji destpêka êrişa Tirkiye û beriya êrişê jî herdem serokê Tirkiye radigihand ku ew ê 5 ji sedî ji xelkê Efrînê yên li gorî Erdogan dibêje Ereben ew ê vegerîne Efrînê. Lewma matirsiya herî mezin ji vê proseyê guhartina demografiya Çiyayê Kurmênc e. Li Moskowaya paytexta Rûsyayê du kongreyekî Kurdî dibin navê nîşana Federaliyeta Navdewletî ji aliyê rêxistina Kurdiya Navdewletî ve hat darxistin. Di wê civînê de nûnerên revanda Kurdî li welatên Yekîtiya Ewropa û hejmarek welatên Komara Sovyetî ya kevin wekû Kazakistan, Azerbaycan û Armenya û gelek welatên din beşdar bûn. Mabesta wan ew bû ku lobiyekî Kurdî bihêz ser astê cîhanî durust bikin. Welatiyekî Kurd ji xelkê Efrînê eva 5 rojin revandiya û tuzanyarî li ser wî tan hatune ye. Ji dereke taybet ji Efrînê eşkere kir ku welatiyekî Kurd bi navê Abdo Osman ji xelkê gundê Avrazê ku karê ajokariyê li Efrînê dikir ji 5 rojan ve ji aliyê kesekî çekdar ve ji navenda Efrînê hatiye revandin û tu agahî li ser wî tan hatune ye û caran vîsa wî nediyar e. Yekîtiya xwendevan û ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava bi hemahangî li gel rêxistina tora hemahangiya rêxistinan CNO
کورسکا رێڤەبەریە ji endamên xwe re li ofîsa xwe ya li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê dibin ser navê Hunera Serkirdeyetiyê bi serpirestiyaya rahînerê navdewletî û berpirsê torê Sêrwan Gerdî li derxist. Xuleyeta du rojan berdewam kir du dawiya xuleyê de bawername ji her du aliyan li ser başdaran hatin belavkirin herwiha Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava spasnameyek ji serpiriştê xuleyê re pêşkêş kir. ئێمە وەکو یەکیتیە خوێندەوان و جوانن دموکراتی کوردستان ڕۆژئاوا بە تەنسیق و تعاون بە ڕێکخراوە تۆری هەماهەنگی ڕێکخراوەکان کە مەخۆست ڕاستی vê دەورێ ئەم ئەنجام بدن سەر فەن القیادەك و چاوەکاربن ستافێ هەیئامەی کە تایبەتەش هەیئامەی فرعرە و چاوەکاربن بهتر هەرێکی دژێ خۆدا کار بە ئیدارە قسمی خۆ بکە ئیدارە بەشی خۆ بکە و پێشخستنێ بکێ مەجالە کاری خۆدا ئەف دەورەژی ڕاستی کە مامۆستا سیروانگەردی کە پێشکەس کە ڕاستی کە وەختی تەقدیم کە بشکلێکی وکە بژن بشکلێکی نموذجی ڕاستی چێکی گەلێک خۆش تەقدیم کرد کە ئەف دەورە درۆژە بەردەوام کرد کە va hevalê me ki rastî îstîfadekê başî kirin ku karibin pêş rojê de ev معلومات û xibra ku bijin ji vê dewrê îstîfade kirin ku sibe dubarê emelî de cêbijê bikin. بێگومان ئەو دەورەی ئەمڕۆکە یەکێتی قوتابیان لاوانی کوردستان کردینێتەوە ئەم دەورەیە دوو بابەتێک دوو ڕۆژ بوو لە ناو بارەگایە هەوڵماندا کۆمەڵە گەنجی قیادی کە لە ناو یەکێتی قوتابیان لاوانی ئاوان هەوڵ بدەین سوودێک بگەینی بە تایبەتی ئەو دوو بابەتی ئامادەمان کرد بوو فەن القیادە هونەری سەرکردایەتی کردن و ئامانجی تاک دەبێت چی بێت لەو دوو ڕۆژە زۆر بابەتی گرنگ و ڕژێندران زۆر شتی وەکو ڕاهێنەرێکی گەشەپێدانی مرۆی هەوڵماندا تیان بگەینیت چۆن دەبی تۆ ئامانج دیاریکەی ئامانجەکان چۆن دیاری دەکەی دەبێت ئەو خەونانی کە هاتە چۆن خەونی گەورەتر بەدێبێنی بۆیە کە ئێمە کاتێک باسی خەونی گەورە دەکەین پێویستی بە وڵاتە پێویستی بە کۆمەلگای لە هەمان کاتدا باسی هونەری قیادەکردن دەکەین چۆن دەتوانانی قیادەی ناو خانەوادەکەی خۆت بکەی خێزان چۆن توانی قیادەی کۆمەلگا بکەی قیادەی وڵاتێک بکەی ئەمانە ئەساسم بۆەوەی کە گەنجان من بەرەوە ئامانجە بڕم بۆیان بە هیوام سوودێکی باشان لێوەرگرت بێ ببێتە دەواازەیەک بۆ چوونە ناو کاری ڕێکخراوەی و بۆ ئامانجی دروستکردنی وەکو هەم ئامانج وەکو هونەری سەرکردایەتیکردنیش Ez gelek spasiya mamoste Sêrwan Gerdî dikim ser vê dewra îroda me me fêrî gelek tiştê taze kir em wek endamê fira yekîtiya xwendevan û ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava gimkaribim ziyadtir karê xwe birêve bibin bi şeklekî muessesatî û we gelek îstîfade jê kir inşallah karê me wê berdewam bê û tişin baştir em ê bikin. Rawanga Sûriya mafê mirovan raghand ku hejmarek mezin ji welatiyên Sûriyê li ser destê çekdarên Tirkiye hatine kuştin. Rawanga Sûriya mafê mirovan di raporteke xwe de eşkere kir ku ji destpêka krîza Sûriyê ve û tanha bêhtir ji 400 welatiyên Sûrî di nav wan de 74 zarok û 36 jin li ser sînorê Sûriyê bi Tirkiye re bi guleyên cindirmeyên Tirkiye hatine kuştin. Herwiha rawangehê di raporta xwe de dazanîn ku ji destpêka krîza Sûriyê ve bêhtirî 20,000 zarok di şerê navxweyî de hatine kuştin û bi hezaran zarok jî kêm endam bûne. Navenda pêşwazî û belavkirin û vehewandina derbider û penaberên Sûrî ya bi ser her du wezaretên beravanî û derveyên Rûsya ragihan ku rejima Esed garantiya ewlehiya penaberên Sûrî yên ku wê vegerin welatê xwe dide. Di daxuyaniyekê de ji medyaya Rûsî re navenda Rûsî da zanîn ku rejima Esed karekî berfireh derbarê vegerandina penaberên Sûrî li ser cî û warên wan dike tekezî li ser amadebûna xwe li ser çareserkirina hemû pirsgirêkên li dar ji bo vegera penaberin dike. Her wiha
Di daxuyaniyê de ahate amajekirin ku Ofîsa Ewlehiya Niştimanî û Wezareta Levkirinê li Sûriyê ji bo çavdêriya vegera penaberan hemû çalakiyên xwe bi hemahengî birêve dibin. Di daxuyaniyekê de çekdarên YPG amadebûna xwe ji bo rêzgarkirina parêzgeha Swêda ragihandin. Berpirsê wan yê giştî sîpan hemû ew yek ji malpera Şerqil Ewsat re tekez kir. Çekdarên yekîneyên parastina gel YPG piştî amadebûna xwe ji bo rêzgarkirina parêzgeha Idlibê dana xuyakirin, vê carê amadebûna xwe ji bo çûna parêzgeha Swêdayê yê li başûrê Sûriyê û rêzgarkirina wê parêzgehê ji rêxistina Daişê ya terorî eşkere kirin. Di daxuyaniyekê de çekdarên YPG duh şemiyê ragihand ku ji ber êrişên terorî ya Daişê ya di 25 Tîrmehê de 205 kes ji xelkê Swêde jiyana xwe ji dest dan û ew wek hêzên beravaniyê amade ne şerê rêxistina Daişê li her derekî bikin. Di daxuyaniya YPG de herwa hatiye ew bi parastina gelê Sûriyê pabendin ku gelê dirziyan ji wan e û eger ji wan hata xwastin ew ê bi parastina gelan li her cihekî rabin. Ku ew êrişên hatine ser Swêdayê wek êrişên hatine ser Cezîrê û Kubanê girîngin. Jaliyê xwe ve berpirsê giştî yê çekdarên YPG sîpan hemo ji malpera Şerqil Ewsat re tekez kir, hêzên wî ji bo parastina gelê dirziyan ji rêxistina Daişê ya terorî amade ye. Ku berê xwe bidin parêzgeha Swêdayê ji bo gundewarê wê parêzgehê ya Rojhilat ji rêxistinê rêzgar bike. Beriya nihajî her du serkirdeyên PYD Salih Muslim û Eldar Xelîl amadebûna xwe ji bo çûna hêzên xwe ji parêzgeha Idlibê re dabûn xuyakirin. Ku ji destpêka deselatdariya PYD û rêveberiya wê ji deverên Kurdî re bi hezaran ji ciwanên Kurd di şerê bajarên Erebî de wek Reqayê, Dêrazorê, Minbic û Til Rifatê dana şehîd kirin û pişt re bi aştî û selamatî wan deveran radestî rejîma Esed dikin. Tora Sûriya mafê mirovan hejmara girtina welatiyên sivîl li Sûriyê di meha borî de bilge kir. Tora Sûriya mafê mirovan di raportekê de hejmara girtina welatiyên sivîl li Sûriyê di meha borî de bilge kir û eşkere kir ku nekîmî 647 bin pêkirin û girtin hatine kirin, 65% ji wan li ser destên hêzên rejima Esed bûn. Tora Sûriya mafê mirovan serbar kir ku rejim di ber 87% ji rêjeya girtina bêserûber wekû bin pêkirin li Sûriyê berpirsa di piraniya wan de malbatên qurbaniyan nikarin aliyên ku girtine bi zelalî nas bikin û girtiyên xwe bibînin. Ji derna xwecehiyên Sûrî belav kirin koçakdarên Daişê welatiyekî Sûrî li Dêra Zorê li sê darê xistin. Lê devera El Wirk ya badiyeya Dêra Zorê çekdarên rêxistina Daişa terorîst welatiyekî Sûriyê sivîl bi tometa dagirtina avê ji hêzên rejima Esed re li heman deverê li sê darê xistin, her wiha endamekî çekdarên berevaniya niştimanî li bajarê Meyadîn bi guleyeke lîwayê Qudsa Filistînî ya ser bi rejimê ve hate kuştin û hejmareke sivîlan birîndar bûn. Artêşa Tirkiyê duh dewriyeya xwe ya 25 rêkira bajarê Minbicê. Serokatiya Erkana Tirkiyê di daxuyaniyekê de ragihand ku du hêzên Tirkiye û Amerîkê di dewriya xwe ya 25 li ser hêla dinavbera devera proseya Mertala Feratê û Minbicê li bakurî Sûriyê bicih kir. Di 18 hezaran aborî de jî Serokatiya Erkana Tirkiye ragihand bû ku di çarçoveya neqşereya ku welatê Tirkiye û Amerîkayê gihiştibûnê de wê her du artêşên Tirkiye û Amerîkayê dest bi derbasbûna dewriyan li ser hêla dinavbera bajarê Cerablusê ya dibin kontrola opozisyonê û bajarê Minbicê de wê bikin. Berî em nûçeyên xwe bi dawî bînin dubar em ê senûçeyan bêne bîrewa. Şandek ji serkirdeyên leşkerê roj seredana ofîsa rêxistina Dumîz ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya kir. Çekdarên YPG amadebûna xwe ji bo rêzgarkirina parêzgeha Swêdayê ragihandin. Rewanga Sûriya mafê mirovan ragihand ku hejmarek mezin ji welatiyên Sûrî li ser destê cindirmeyên Tirkiye hatine kuştin. Tora Sûriya mafê mirovan hejmara girtina welatiyên sivîl li Sûriyê di meha borî de eşkere kir û got ku nekîmî 647 bin pêkirin û girtin hatine pêkanîn. Navenda pêşwazî û belavkirin û vehewandina derbidar û penaberên Sûriyê ragihand ku rejima Esed garantiya ewlehiya penaberên Sûrî yên ku dê vegerin welatê xwe dide. Nûçeyên me bi dawî hatin herşa du bextewar bin.